Ez dizanim. Dereng mam. Ji ber vê tenê nerehet im. Xweziya min bikaribe te baştir nas kiriba. Behsa berxwedana Zubêr bike. Jî wek ku saroncang wek çeper dibîne. Çeper aliyê tenê leşkerî de nabe. Destpêkê de ez vî agahî bidim, ev fîlm belkî hûn ji şopandin me 2017, dawiyê 2017 û destpêkê 2018 me Kobanî kişand, sahneyê herî zêde 190, 95 me Kobanî kişand. Kobanî cihê ku berxwedana de taxakî neketiye wê derê bû, taxa Gumrikê dibêjin. Wê derê me kişand. Hin sahneyê ji me Qamişlo kişand. Hinek sahneyê ku yan jî dîmenên ku rastî me nav edîtê de me Amedê bi kar anî. Lê şert û mercên ku çawa bû hûn dişopînin ev şer berdewam e vî demî jî operasyona Reqqa hebû aliyekî ev der bû. Aliyek jî dema me dest bi kişan nekir dorpêçkirina û dagirkirina Efrînê dest pê kir. Û dîsa derdora Rojavayê Kurdistan û derdora vî jî şere din jî hebû. Lê şert û mercên ki aliyê şer de ev bû. Lê aliyê din jî mesela çûyîn hatina Rojavayê Kurdistan jî zehmet bû. Belkî hinek niha sivik bûye lê wê demê hin zehmettir bû. Şert û mercên ku tu kamera anî lîstikvan peyda bikî yan jî kesên ku vî karê dizanê aliyê teknîkê de tu derveyî welat bîne Rojava hin zehmettir bû. Lê Em wek ekîbe fîlme Sûrê grûbekî pir mezin bû ne tenê ez im. Wê ez dikarim ser navê wê tişten bêjim bêjim. Çunkî grûbekî pir ev bû yani mezin bû. Ema mezinbûyîna wî ne aliyê tenê hejmar de aliyê baweriyê de hejmar bûn. Çunkî wekî ev ekîba fîlme Sûrê me bawer kir ku ez em dikarin wê derî fîlmê bikişînin. Aslında vî bawermendî û alîkariyê xelkê Kobanî Û ev vî fîlm ser ket. Ez dikarim vana bêjim. Zehmetiyê behsa zehmetiye kir. Zehmetiyê we kişandin milê ku alav derbaskirinê alanê Bakur Rojhilatê Sûrî di milê ku sînor qaf hat kirîbûn an çi bû? Yanî zaten sînor beşekê vî vekiriye. Bo her tişte nevekiriye. Anîna kamera, anîna însana û ev hebû. Yani hinek rê û rêbaza rojnamegertî, rê û rêbaza hinekî din me hinek kes anî yan jî hinek alavan sînema me anî, hinek jî we derê hebû. Tiştêka hezir em hemû bi kar anî. Lê tiştêka herî zehmet ne ev e aslında em vekirî biaxivin. Tiştêka bo me herî zehmet astengiyê psîkolojîk e. Ev jî çi ye? Em ê dibêjin rast e ji aliyekî rast e. Şert û mercê şer de, şert û mercê wisa îmkanên teng de fîlme mezin yan jî fîlm fîlm kişandina wî em nikarin. Yan jî em bikarin jî ne wî demî de bikarin. Bo vî jî çawa dibe? Aliyê psîkolojîk de bawerbûyîna bawerbûyîna xwe kem e. Me xwest ev psîkolojî em derbas bikin. Çunkî îmkanên heyî de Tu dikarî hunerê hin serkeftî bikî. Çunkî her tişt hazir be zaten her kes dikare bike. Şert û mercê Kurdistan jî diyar e ev dibe ku berdewam jî bike, şer jî berdewam e. Hin xiles nebûye, hin belav bûye. Lê gerek aliyê huner, wêje û her wekî din berdewam bike. Lê mesela Efrîn rast e berxwedanek hebû lê aliyê huner çi bike yani. Bisekine çi bike. Bi wê jî Gerek sînema jî nesekine, fîlma xwe bikişîne û wekî îro, wekî do, wekî sibe em fîlma xwe parve jî bikin. Çîroka xwe em parve bikin. Ev parastina welat herî tiştekî giring e. Çunkî parastin tenê ne aliyê leşkerî de dibe. Parastina hunerî, parastina wêjeyî, parastina dîplomasî. Em dikarin bi vî şeklî nirxa xwe Em ê biparêzin zimanê xwe biparêzin yan jî çîrokê xwe em ê dikarin biparêzin. Niha ev fîlmê ku hatî kişandin di milê em bêjin milê sînema kurdî de çiqasî karê bandoriya xwe bike di heman demê de hemî jî di asta ji xwe berxwedana gel beramberî hêzên desthilatdar, hêzên ku Kurdistan dagir kirin. Yanî di her du mijara de di milê berxwedanê de di milê sînema kurdî de çiqasî tesîra wê heye, çiqasî wekarî bû hûn ji bo sînema kurdî hûn ji bo berxwedana gelê kurd jî hûn gav bavêjin di vir de. Hûn dizanin wekî rewşa civaka yan jî Kurdistan yan jî derveyî Kurdistanê pir xebaten sinema hene lê hinek belave ne yanî her beşe her parçeyê de hene û derveyî welat didome lê ev de psîkolojîkê çawa hebû mesela prodüksiyona mezin em nikarin fîlm bikişînin. Ev fîlm ez bawer im cesaretekî wisa ava bike Em dikarin prodüksiyonekî mezin jî fîlmekî bikişînin. Duduya bo fîlmê kurdî mesela çawa heze xwe bawer bûyîn. Me hinek bas kir mesela mînak lîstikvantiyê de kesên ku vî fîlme de cihê xwe girt însanek wê zaten wî hestî jiyan kiribû. Mesela mînak Rûbar Şêrvan piştî fîlm dîsa vî berxwedanê de heftenene şehîd ket. Ev ne lîstikvan bû. Lê mirov wekî rêbaza sînema kurdî de rastî, şirovekirina rastiyê de dibe ku însanên ku zaten wê derê jiyan dike, wê hestî jiyan dike ser wî de sînemaya xwe en azından wekî şexsî wek jî grûba me em wana bawer dikin sînema axa xwe de însanê xwe dikarê bilind bike. Yek ji vê fîlmê de kesên ku paş kamera jî cihê xwe girt Zaten çep rast û nav vî berxwedanê de de ye. Yanî bo vî jî em dikarin heze xwe vî karî bikin. Lê aliyekî psîkolojîkê pirsgirêka psîkolojîk jî çi ye? Rast e em amator in hinek mijare de. Çunkî me zêde fîlm çênekiriye. Me çêkiriye lê ne zêde ye. Yek ji tecrûbeya me pir ne zêde ye. Lê em dikarin profesyonel Bifikirin, slogana me yek jî ev bû, em amator in, rast e ema pîlansaziya xwe, dîsîplîna xwe em dikarin tiştên mezin bikin. Bo vî jî her kesê de me ev qedexe kiribû nav me de. Tiştek ku em nikarin yan jî em dikarin ev xas bikin tune bû. Em wekî derfete xwe em dizanin, rastiya xwe em dizanin ema vî rastî, vî derfet em dikarin tiştekî herî mezin çawa bikin. Ev cesaret em ku derê me girt mesela em rojane Sûrê de girt. Yek welata de pêwîst e wekî şoreş hunermendekî yan jî hunermendan wekî ronakbîran qasî şervana ve qasî şoreşgere ve werek be cesûr be yani. Eger ew bibe aliyê mesela berxwedana sed roj em bas dikin ama wekî aliyê sînema yan jî aliyê wêje aliyê hunerê de mînaka me wisa pir pir kêm in. Em difikirin mesela kî Halîl Uysal, Halîl Dağ ne 20 sal berê ev fîlm kişandiye. Bo vî jî gerek cesaret lazim e bo me. Ez bawer im aliyê sînemaya kurdî de û vî cesaret, vî fîlm ez bawer dikim ava bike. Niha gelek pêşbirkên ji bo fîlmê sînema him cîhanê him li Kurdistanê têne hazirkirin. We di hin pêşbirka de beşdar bûne tê de an na? Ev fîlm belkî hûn jî şopandin destpêkî promiyera cîhanî yan jî nîşandana yekemîn ew fîlmî Festîvala Navnetewî Kolkota yan Hîndistanê çêbû. Wê derî jî ev alaqayekî wek wê derî bû yanî. Çawa mesela salonekî 300 kes bû, 500 kes hat belkî derdora 500 kes jî nikaribû Were wê derî. Tiştekî balkêş bo me ev bû Hindistan jî aynî tişt çêbû. Ev ne tenê giredayî fîlm e. Dinya wekî ser ragihandinê dişopîne. Wê derî de tiştekî nû heye. Yanî tiştê ku em çêdikin tamam bal dikişine. Eger tiştê ku em serkeftî bikin aliyê sînema ev jî muhîm e. Lê tiştekî wê derî nû heye. Ev jî çi ye? İşte ew em ser de sînema dikişinin. Ev e. Mesela nîşandana Kolkata pêwîst bi dudu her festîvala de ji bo her fîlmekî dudu nîşandan ew wana alaqeyekî mezin çêbû kirin sisê. Însanên ku mesela hîç belkî ragihandina de ji neşopand giriya yan jî fehm kir yan çîroka me fehm kir. A duduya ji me vederî fermî do Rîmela navê galayê yan jî nîşandana yekem me do çêkiribû. Deh roj şûnda jî yanî dawiya Sibatê 23 û 25 Çilê jî Festîvala Navnetewî Rotterdam were nîşandan. Piştî wî jî hinek festîvala din û ev cûr gav bi gav nîşandan û festîval zêde bibe.